Ma hûy da nînin. Ma ne weye? Nexêr payebilind. Min digel Kîmonî û cenabê Elîxmoyî çi peywendî nînin. Anku nexşê kuştina me te û bîna Rûsyê danayî ma ne? Him? Nexêr payebilind nexêr. Ez tiştekî ji vê kêşê nizanim. Ew rast bijît payebilind. Ewî çi peywendî bi vê kêşê ve nîne. Ev ê pîlanê min bi tenê hiziriya tê de kirî. Min daxwaş wî kir harîkariya min bike, belê wî nekir û ewî tu agehdar kirî. Zîka li pêş çavêt min here berî ez hefsarê derûna xwe berdem û fermana kuştina te bidem. Van herdu natorat û qurtal kirî. Eger tu careka dî pîlaneka dî bigirî amûn jî vê carê neşê te qurtal ket. Derkeve! Ev e xiyanete dikin di rasta Xwedawend Amûnî û xizmetkarên perestgehê de. Divêt Xwedawend Amûnî kêm bikin, ev e bi ser difna wan ve naçî bê sizadan. Hey me jî hişk, te çawa jiyana xwe gorî elixma hû yê dî kirin? Eger te rastî got be tu da qurtal bî. Min canê xwe gorî kir ser xatira xêzan û dostê xwe. Bîna Rûsya azad e. Belê Ebû Pîs, sibehî dê bi darê sêdarê veken û dê kujin da bîte serbor bo hemî kesa. Û tu kî mûn? Here! Belê pa baş bizane ew xiyaneta hîn di perestgehê vediken dê aşkera bît. Dê hewa hemî wekî Ebû Pîsî bi darê sêdarê veken. Divê dîn hemî bigehne sizayê xwe. Fermo. Do biçin. Nimayîş bi du mahîk hat. Hemî herin. Û ji derve. Nimayîş bi du mahîk hat û şikestina Emin Hewtibî û bi serkeftina kahinê perestgehê. Bo ji derve! Bînaros! Belê paya bilind. Baş ema tu av gerê me nînî? Belê paya bilind. Belê. Kanê ava te? Ez yê di xizmet da rêzdar. Şikestina me ya ev şeve stayê te daye rêzdar Potîvar. Serokê leşkerî, zana û têgihiştiyê me neşiya gunehbarekê bo me aşkera ketin wekî roja rohin. Ha? Panê te gotî ser û berê vê nimayîşê dê baştirîn şêwe bi rêve çîtin berêz Potîvar.